Kurdino, merdino, canik û camêrno, rewşenbîrno, bîrbir û rûspîno ji kerema xwe re vehewin û di heqiya me de rûnin. Navê min Mem e û şexsekî ji civata kurdî me. Kurê Xelîlê Kulî û Fateya Hecî me. Di navbera her du feratan de li ber xwêdana dayik û bavê xwe li bejahiya Dêrika Çiyayê Mazî weke dareke zeytûnê şîn hatî me. Ez im qulingekî ji refê xwe qetiyayî, ez im cotek baskê nêşiyayî, di xewna helbestvanekî de asêmayî me. Ji xeynî gotina min û sazê min tu çeka min nîne. Ez im soran û zaza û kelhor û lor lê gotinê min bi kurmancî ne. Ba fîziya, ba hoz rabû, erd hejiya û agir bi erdê ket. Lê hîn jî rehê min bi axa welatê min ve şidandî ne. Ne dijberê tu partî û hizbê kurdî me û kî ji bo kurdan du kevran deynin ser hev, bi soz û peyman ez piştgirî û piştmêrî me. Lê divê ev jî bê zanîn ne xulamê bavê tu kesî me. Ey canik û camêrno ez ê ta bi derzî vekim îşev. Dizanim hemû xêrxwaz û xêrnexwaz tev li me guhdarî ne. Weke zarokekî pênc salî yê sola xwe çep xistiye pê, dilê min di destê min de ye û hemû gotinê min samîmî ne. Evan ne camêrên didin xebera ji we re dibêjim. Gotina qenc jî ya xirab jî ewilî ya xwediyê xwe ye û her kes li gorî şîrê xwe diaxive û pênc quruş qîmeta peyva we nîne. Şêxo, keko birao, ka were şahîdiyê bike, serê sê mehan e em çawa bi rica û bergerandin dixwazin bêyî dilmayîn ji vê meseleyê re çareyekê bibînin. Lê van camêranan tu pela naxwînin û avê berjor dajon û serî serî li me digerînin. Ka bêje keko haya te ji hemû hûrguliyan heye û dema mersele dibe kurdek an jî saziyek kurdî ji bo bêhemdî jî tada me li kesî neye em çawa gotinên xwe dibijêrin û diwezinînin. Lê sebir jî sînorekî wê heye û van camêran tu pela naxwînin. Ey canik û camêrno! Nayê bîra we dema hûn ketin tengasiyê kî gaziya we vehat? Dema qayûman dest danî her ser her tiştî kî li rex we sekinî, lê ez êdî dizanim li ba we qet xatirê kedê nîne. Çend bernameyên we yên em bi dilsozî dihatin û heta gelek ji caran heta bi heqê rêya xwe û heqê muzîkjena jî min bi wê xizaniyê bi xwe dida lema we tu sozê xwe bi cî nedanî lê dîsa jî min digot ev ne sozê saziyan e yê şexsan e. Pişt re we gazî min dikir ji bo pîne bikin we digot arkaşlar bî yanlışlık yapmış û pişt re arkadaşên nû dihatin yanlışlıxê û xirabiyê xirabtir dikirin û pişt re hinekî din dihatin û pişt re hinekî din û hinekî din û heman şaşî û neheqî û çavsorî berdewam dikir erê ew arkaş şîrê spî ne lê ez qebhetî me. Weleh we sebira min î ji behrê mezintir qedan. Homa qebûl neke. Ka çi derdê we bi min re heye, çi keda we di min de heye, çi deynê we li min e? Hemî bavêjin dawa min û tevahiya raya giştî re ragihînin. Ey kom mizîk û erdalav jî. Kengî min tiştek bigota we digot bîzi halqimizla paylaşırız. Fermo halqimiz jî li vir e, raya giştî jî li vir e. Hemû kevirê dawa xwe dawşînin. Dibêjin Stran serê êşê me çêkirine û peran qezenç dikin. Hey pere serê we bixwe. Zana zanayê min e, derd derdê min e, êş êşa min e. Hey xwelîserno! Hûn serevdiya êşa min didin serê min. Bi Xwedê hûn xurifîne. Madem êş êşa we bû, ka hûn jî du peyva li hev biedilînin. Ma kê bi destê we girtîne? Bila hemû bi çepik û pere ji we re be, pere serê we bixwe. Bi hezaran zana hene, bi hezaran taybet hene, bi hezaran cemîlan. De fermo hûn jî du gotina li hev biedilînin, bila dinya alem bibîne. Mûsa ji Firewn re got, Tu qîmeta peyva we nîne û qanûna te nîne. Lewma ji bo maneyek peyvê hebe, divê ewilî xwediyê peyvê xwediyê qanûnê îman bi gotina xwe bîne û qanûnê xwe pêk bîne. Ev serê 12 salan bêyî ku bi qasî serê derziyekê kedekê bidin, we hemû keda min desteser kir. Ê ka demokrasî, mafê mirovan, ked û kedkarî? Ka bêje ma ev kedxurî û zilm nîne? Ka rêziknameya we çi bû? Pîvanên we çi bû ji kerema xwe vekin bixwînin. Ji bo bibim bira û rêheval min xwe li we girt û li hemberî we bi qasî zarokekî pênc salî bêparastin bûm. Lê we ji xwe re textek çêkir weke yê zordestê xwe, xuya ye em xulam in, bi Xwedê yîdî hûn jî efendî ne. Hemû stran derdê min in. Hemû mesrefên albûman jî min bi wê xizaniyê bi xwe da. Û ser de jî we perê çapkirinê jî ji min stend. Û tev li van hemû tiştan jî min deng nekir lê hûn hîn jî razî nînin. Bûkê ne zar û ziman e, xwesiyê ne bext û wijdan e. Ma donzdeh sal bes nîne? Ez dibihîzim ku. Hûn hunermendbûna min naecibînin û xuya ye li cem me hunermendekî maqûl nînim. Madem wisa ye hûn şerm nakin her me heqê keda min distînin. Yên bixwazin fêkî bixwin divê xatirekî bidin darê. Divê gîha û firêza li dorê hilkişîne û di kelkela havînekê de mistek av jê re bîne. Dema fêkiyê wê jê kir jî qet nebe du gotinê xweş li hev biedilîne. Lê we da xebera nû zextan û wek guliyê darê şikand ka bêje kîjan wijdan vê hiltîne. Derî û paceyê min yê ji şûşeyê yê ji bo we heta dawiyê vekirî bû êdî şikestî ne. We bi pêlavên gemarî pêlî kulavê min kir û we bawerî û şûşeya dilê min şikand. Mizgînî li we be. Derî û paceyê min êdî ji pola ne û ji bo we heta dawiyê girtî ne.